Piştî ku ji layê Wezareta Kar û Karûbarên Komalayetî ve biryar hatiye dan ku dubare pêdaçûn di pişkinînên nûjdarî de bihête kirin, bo kesên kêm endam yên ku mûçeyê geşepêdana civakî werdigirin, di niha de qerebalxeka zêde hatiye hebûnê li Rêveberiya Lijnên Nûjdarî li Duhokê. Kesên ku seredana wê rêveberiyê jî dikin gazindê ji gîrobûna rêvebirina karûbarên xwe dikin ji sedema neamadebûna nûjdaran di demê dewama resmî de. Hatîne êre بە ڕاستی هەمووی نەخۆشن داعی دەکە تو دو سەعات تاخیری بەری دەوام بێت تو لازم نیو سەعات بەری دەوام بێ ئێرە بەڕاستی ئەو نەخۆشانە بەستەر بکە بە زووترین کارت یعنی چ خودی قبیل دەکات بەڕاستی. کەم ئەندام هەر دکتۆر عەوف کەم ئەندام بەس بۆ فەقیر. دکتۆر کەمە ڕاستە دکتۆریان کەمە سەعات نە و نیو ئەوجا نەخۆشیتە زۆرێ ئەوە سەعات دەیە تا تا ئێستا چار پێنج نەخۆشیتە ژۆرێ دکتۆر کەمە سەعات نە و نیو ئەوجا دەستیان بە دەوام کردیە. ی کابرا نەخۆش هەیە لێرە سێ نەخۆشیە دینی لەگەلە چاوە تەحەمول بکە. Di hember da rêveberê Rêveberiya Lijnên Nûjdarî li Dihokê neamadebûna nûjdaran di demê xwe de bo kêmiya jimara nûjdaran vedigerîne û dixwaze ji Wezareta Saxlemiyê ku nûjdarên taybetmend li rêveberiya wan bihên dabînkirin. Nisbet jimara du nojdarên me zor zor kêm in. Meselen nûke ev roke me nojdarê derûnî ya hey, lijna derûnî. Lijna derûnî jî me hemî parêzgeha Duhokê du nojdarê derûnî yê hey. Ew du nojdarê derûnî jî heta biçin xesta azadî, heta biçin xesta teware, heta biçin tûrê xwe bikin, nesaxê xwe wêrê bibînin, bêne vêrê temen dê xelk gazin daket û dê kêşe bo me çêbin. Navên 35,000 kêm endaman ji layê Rêveberiya Geşepêdana Civakî hatine rewanekirin ji bo Rêveberiya Lijnên Nûjdarî li Duhokê bi mebesta dubare pişkinînkirinê. Di demekê de ku li dîf rênmayênî kesê ku rêja kêm endamiya wî ya leşî ji 65 ji sedê kêmtir bît, mûçê geşepêdana civakî wernagirît. Û di niha de ji bilî gazindeya kêm endaman li ser vê rêjê, ew dilgiran in jî ji gîrobûna rêvebirina kar û barên wan yên pişkinînkirinê. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.